Miçoyê Berber, bavê Mûsa, yek ji kevintirîn berberên Kobanê bû. Kesekî kurdperwer bû. Kesayetiyeke naskirî bû, hezkirî bû. Hema bêjin berberê hemû xelkê wî bajarî bû. Carekê makîneya xwe ya berberiyê bi xwe re biribû stûdyoya Rûdaw ya Miştenûr, stûdyoya Radyoya Miştenûr li Kobanê gotibû, Bi vê makîneyê min serê Dilbixwîn, porê Dilbixwîn jê dikir, berberê min bû dema ez zarok bûm. Îro roja nozdeh meha Tebaxê di 73 saliya xwe de koça dawî kir. Bila serê malbata wî sax be, rehma Xwedê lê be. Di ciwaniya xwe de Miçoyê Berber tevlî Partiya Komûnîst bûbû. Bêhtirî 50 salî di nava wê partiyê de mabû. Navê cihê xwe jî kiribû Salona Gel. Li salona wî ya berberiyê siyasetmedar kom dibûn û pirsên siyasî gotûbêj dikirin. Di merasîma veşartina wî de gelek nas û dostên wî amade bûn. Mamoste Hisên Mihemed Elî ku yek ji mamosteyên herî kevn e li Kobanî, axaftinek li ser gora wî pêşkêş kir, behsa kesayetî û dilsoziya Miçoyê berber kir.